Anî, bajarê dîrokî û qedîm. Hûriya hîmê wê avîtine, Urartuya û dehan şaristaniya kevir daye ser kevira. Baweriyên pirxwedayî û yekxwedayî re malovanî kiriye. Di dema xwe ya debdebe de agirgeh, dêr û mizgeft bi hev re kêleka hev pê bûne. Di roja îrohîn di destê qedirnezanan de ji qedir de ketiye. Bêqederî û bêxweyîtiyê bi hev re dijîn. Agirgeh, dêr û mizgeft. Car caran kirê aniyê li min digire. Xirabê aniyê gazî min dikin. Diçim qiraxa wê rûdinim. Xibarê wê jî tên ziman. Çîrokê xwe ji min re dibêjin. Ez dilheme wera ji wan çîroka yekî parîve bikim. Ji min re jî freskên ango wêneyên Dêra Tîgran Honens parîve kirin. Di van freske de du çîrok hene. Qeder li wan digihîjîne hev. Çîroka berxwedana Gregor a 13 salî û çîroka Hrîpsîmaya bedew a ku bedewiya wê dibe bela serê baweriya wê, qisasê canê wê. Ji 300 salî pey Hezretî Îsa. Ji 300 salî berî Hezretî Mihemed. Ji dînên Brahîmî, Xiristiyanî dînê dawî ye hêj li ser rûyê erdê. Serdestên serdemê qedexe dikin vî dînî. Bawermendên Xiristiyan ezab û kuştinê re rû bi rû ne. Li wê demê Dirdatê ku perwerda xwe li Romayê girtiye anî û Êrmenîstanê qiral e. Gregorê hemsalê wî perwerda xwe li Qeyseriya îrohîn hildide. Li wir Xiristaniyê nas dike û bawer dike. Dema ku vedigere welat, Qiral Dirdat ji bo xwedawenda Anîhîta qurbanê şerjê dike. Gregor tev li nabe. Dirdat aciz dibe. Emir dike ku Gregor tev li bibe. Gregor ji biryara xwe şûnva venagere. Dirdat wî digre ezabê lê dide kişandin, pey re Li bintara Çiyayê Girîdaxê wî davêje bîreke bêbinî û ji bîr dike. Li heman demê ji ber ku Romayê baweriyê xwe bijî ew derfet namîne, Hrîpsîme, Gayene û 37 keçên xama berê xwe didin Wanê tênê cîh dibin. Hrîpsîme pir bedew bûye. Ew bedewiya wê dê bibe bela serê wê. Jin hesûdiya lê dikin. Mêr ji ber wê bedewiyê hişê xwe hildidin. Pir nakşîne bedewiya Hrîpsîmayê diçe guhê Dirdatçî. Dirdat dixwaze ku Hrîpsîma jê re bizewice. Li berdêla bedewiya wê ya hemû bedewiyê dinyayê dê pêşkêş bike. Lê Hrîpsîmayê nefsa xwe kor kiriye. Bedewî û bedewiyan dest kişandiye. Dibêje na. Dirdat ji Gayanayê alîkariyê dixwaze. Gayana jî heman fikrê de ye. Li hember vê xwesteka Dirdat dertê. Dirdat pêşiyê zimanê Gayanayê jê dike, pir nakşîne hêrsa wî danayne Hrîpsîmeyê, Gayaneyê û 37 keçên xama qetil dike. Cenazê wana dûzê dihêle neh rojan. Rawar nêzîkî wan cenaze nabin. Cenaze xerab nabin. Dirdat. Dîn dibe. Ji ronahiyê ditirse. Li vê carê xwe heps dike odeyeke tarî de. Naxwaze kes wî bibîne. Xil û xwar dibe, çalepîka dimeşe. Hemû laşê wî de mûy dertên, neynik û diranê wî reş dibin. Gazî hekîm û loqmana dikin, di derdê wî re çare bivînin, lê bêçare ye. Ew hekîm û loqmanê wî li wî halî de dibînin, têne kuştin. Rojekê xwişka Dirdat di xewna xwe de Gregor dibîne. Gregor dê Dirdat sax bike. Lê ew Gregorê ku 13 sala berê havîtine bîreke bêbinî gelo hê dijî? Direvin diçin mêze dikin erê Gregor dijî. Jineke pîr her roj av û nan avîtiye binê bîrê. Gregor diçe dinêre ku Dirdat dîn bûye. Ji ber kirinên xwe ji mirovbûna xwe şerm dike, xwe heywan dihesibîne. Bi rojan ser disekine, diaxife û Dirdat kirinên xwe tovbe dike, vedigere ser mirovbûna xwe.